Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu temaşevanên ezîz em bi bernameyek nû dîsa li pêşber we ne. Em vê heftê mêvanê Xalê Fadil û Xatiya Hediya ne. Em ê ser heyata wan hinek bi wan re xeber bidin. Di heyata wan de çi heye, di serê wan de çi derbas bûne û tiştê ku ji me re dixwazin bêjin nesîhet û û tiştê ku li me dixwazin bêjin înşallah em ê teva ji wan bipirsin. Belê beriya ku em dest bi bernameyê bikin me hinek dîsa xeber da tiştê ku Xalê Fadil ji me re bêje nexasim pir hene ka em ê binihêrin ew ê çi ji me re behs bike û çi di serê wan de derbas bûne. Selamu aleykum. Aleykum esselam ve rahmetullahi berekat. Çawan in baş inşallah. Xwedê ji te razî be. Hûn çawan? Hûn baş in? Xwedê ji we razî be. Hûn ser çava re hatin. Ser çav neşê destê te re dostim. Estağfurullah. Çi dikin rojê we çawa derbas dibin xalê? Xwedê Xwedê ji we razî be. Xwedê yardimciyê we û misilmana temama be. Amîn. Ya Rabbi tu alema İslamê bi heqiyê şiyar bikî. Amîn. Amîn. Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we jî razî be. Em xatiya xwe jî pirsin xatî hûn çawan baş inşallah. Baş in Xwedê emrê te dirêj ke Xwedê ji we razî be. Xwedê îmanê bide we. Hemdê Xweda çok şikir baş in. Xwedê ji we razî be. Ja xalo ka ji me re hinek behsa heyata xwe bike zaroktiya we û hûn ji kê derin bi eslê xwe kirin? Eslê me em ji Qulpê ne. Qulpa Diyarbekir. Qulpa Diyarbekir. Û navê gundê me bi Tirkî û zûn wiha bû. Navê Kurmancî Cumar. Navê mezrayê ku em tê de jî diman Ceheka. Ceheka. Di Ceheka de el wê derê mezin bû, Ceheka mezin bû. Li wê derê em û mala xalê min bû. Em du mal bû. Em û mala xalê min bû. Li wê derê me rez zanî. Ez ê 10-12 salî bûm. 12-13 salan bûm nebû. Rez danî min jî alî bavê xwe kir. Sal di salê ewil min û bavê xwe me erda bi hev re datanî û di pey de êdî min bi tenê datanî. Bavê min nedatê. Êdî min datanî. Ê mezin tu bûyî di malê de? Ê mezin ez bûm. Ev ê di zarok bû. Pezê me hebûn, dewar hebû. Bi vî newayî em li gund ji xwe re yaşamış em dibûn. Em dibûn piştî wî ez mezin bûm. Çûm eskeriyê. Di altmîşê de bûm esker. Çend salî ne xalî? Ez ana gorî nüfûsê 73 me. Ya li gorî nüfûsê nînim 75 emrê min e. Emrê rast 75 e. Îcar em li wê derê me heywan xwey dikir, pez xwey dikir, diwarê me hebû, me erd diajotin. Îdara me normal derbas dibû. Normal derbas dibû. Em ji wê derê jî alişvêrşiya me em dihatin Farqînê. Em dihatin Farqînê bi dewara dihatin. Çiqa rêya we derbas dikir? Rêya me normal normal bi tamîna min 10 saet rê heye. Normal. Ji gund ji gundê me eyanî Farqînê ne bi ecele ne êdî bi tamîna min 10 saet derbas dibe. De em dihatin Farqînê li wê derê me alişvêrşiya xwe dikir. Ji wê derê em radibûn û di ferhendê de di wî çiyayî de em diçûn. Ê di rokî de hûn dihatin û vedigeriyan? Na, na em diman. Em li Farqînê diman. Em bi şeva li Farqînê diman. Cara û belkî şevek di şev filan em wisa diman. Diman me îşê xwe temam dikir. Alişvêrişiya xwe me dikir, tiştê xwe me distin. Û em dîsa radibûn, em diketin wî çiyayî, dewarê me me rabû û em diçûn. Ê ji mehê çend care hûn dihatin? Wala ji mehê nebû, ji salê tamîn dikim sê car bûya, çar car bûya yanê wisa tişkî meh nebû. Meh nebû. Ya me dîzik jî çêdikirin. Pîrikî min hebû rehma Xwedê miriyê hazira lê ve dîzik çêdikir. Dîzik mîna şûna wan ew kala teyşfik digotin, dîzik digotin, miqlik digotin, pêşok digotin mîna şûna ew kê ku piyê xwe tê de dişûştin yanê bi vî newayî wan tişmiştika pîrika min rehma Xwedê lê ve çêdikir û bavê min wan ji tanî dibir ciya dida bi zad. Danî heya Silîvana, heya Alî Bekira, heya Alî Sasûnê wan dibirin didan bi zehd bi me tanî ji xwe re pê îdare dikirin. Pir zêde pere îstîmal nedikir. Na mesela ser viya pere nediçûn ser firaqa dîzka ku çêdikirin li ser wî diçûn xwelî tanîn û êzing ji xwe êzing hebûn dal hebû li wê derê êzing hebû tanîn datan pûr me jê re digot pûr ewa lo dikirin pûr mê wan lo dikirin firaqa dan ser hev dorî jî êzing dikirin û agir davêtinê kirin agir davêtinê kê firaqê wisa xweşik entîke dihatin îca ava ku dikirinê kê xwarina ku dikirinê kê yanê qatixê ku dikirinê kê pir xweş bû entîke pir pir xweş bû pir xweş bû pir entîke bû ne mîna Van sifir mifir ew kêk anayî nebû. Pir xweş bû. Wî neway piştî wî ez mezin ku ez bûm ez hatimî de çûm eskeriyê. Ez çûm eskeriyê gund mezin bûme. Ne bi Tirkiyê zanim, ne filan zanim, ne min oqil diye. Û em çûn nav navê nan û avê dizanim wekî din nizanim. Me dan Manîsa. Me dan Manîsa li wê derê demek mekî filan hebû em man. Rokî min nêrî çawîş û û başî me kom kirin. Ya nizanim me kuda jî dim çimkî ji wan fam nakim. Beraqe gil binê tabûrê hebû berê esker dan wê derê. Ez jî çûm. Min jî bin tevî xwe re. Min jî birin beraqe em çûn ketin beraqê beraqe mezin e dirêj e beraqe tije esker kirine. Tije esker kirine. Ez jî çûm hindik maye hindî ku tije bibe. Îşê 15 filan ancak cî mayîn cî nemayîn. Balê xwe dayikê li pêşiyê mesekî heye. Mesekî heye qederik ma min hêrî yek derket ser wê mesê yekî çîplax tazî. Derket ê min navê sînemayê sah kiriye û tiyatroyê min nav sah kiriye. Min nediye. Min nizanim çew wa min jî ez nizanim. Çew wa min jî ez nizanim. Min dî başlamiş kir şerqî got. Saz düşürmüş bu. Got ya canlı ye ya cansız e. Yani bu ne var şura düşürmüş bu. Min hêrî esker go aç aç. Go esker wisa go min go tamam. Eva canlı ye. Ya Rabbi hazirî hema ez derketim û şura çûm binê darê biya. Şura rûniştim. Neyartiya evê qîzê û xweyê wê ku wan anî min wê derê ket qelpê min. Min got wana deyûz in. Wana bêîman in, namûsiz in haşa ezûr. Min got wana wana em meriv in. Min di dilê xwe de min got eger vî tişta li memleketê me be, min got memleketê me min got qebûl nake. Heqîqeten jî miletê me wê çax qebûl nedikir. Heqîqeten jî qebûl nedikir. Îca vêga? Îca vêga di vî 15 20 salê ha da Xwedê muhafize bike. Xwedê muhafize bike xarzî walla dewlet ji alîkî da ew ji alîkî da. Millet tê ku bêxîret biye ji alîkî da. Ne namûs kurmanca ra hiştin. Ne heya hiştin, ne terbiye hiştin, ne şeref hiştin, ne ne insaniyet hiştin. Di nava her ailê da îro Fitne û nebaşî derketiye meydanê. Ê wallah Rabbê alemê ê ku van tişta dikin wallah Rabbê alemê ji wan re nayêle û ê qebûl jî neke. Û sibê bimirin û hesab çawa bidin Xwedê. Wê çawa hesab bidin Xwedê vana. Wê Xuda heq ji vana temama wê bistîne. Bira zen nekin. Bira ti kes jî zen neke ku ez ê tişt bikim qarşî Xwedê rabim. Û ez ê bimirim, ez ê herim ku wê Xwedê rehmê li min bike qet'î sûrete Xuda rehmê lê nake. Buyurun bira Qur'anê bînin lê binêrin. Bira hedîsê Resulullah aleyhissalatu vesselam bînin lê binêrin. Eger ka Qur'an ji me re çi dibê û sunnetê pêxember ji me re çi dibên aleyhissalatu vesselam. Yani evê ku xwe bi vî newayî bike cennet ji wan re tune. Bira xwe nexapîne. Bira vî mileta xwe nexapîne. Ne milet ne dewlet bira xwe nexapîn bes e xwe xapandin. Bes e ji bo malê dinyayê menfieta dinyayê bûne sebebê axireta xwe bûne sebebê dînê xwe bûne sebebê miletê xwe kurola û eyb bikin. Ev ê qetil ama çi ye di nava me de? Ji Xuda bitirsin. Vê qetil amê tev tevî hevdû van tiştên nebaş em bidin alî hilînin. Yazix nîne. Însanê berê ev xîret bi wan re hebû. Hebû. Yani neheqîkê hebûna, zordestîkê hebûna. Qebûl nedikirin. Yeqîn kî ji Xwedê çaxê çaxê neheqîkê hebû, hebiya tiştik hebiya filan hebiya eşîr hebû. Yani eşîra qebûl nedikir ax. Temaşevanên hêja em qasek dixwazin bi xatiya xwe hediye re jî xeber bidin. Hinek nexweşînê wî jî hene wê hene em dika dixwazin pê re xeber bidin û em ê wan pir zêde rehetsiz nekin. Xatî hûn baş in înşallah. Baş in Xwedê ji we razî be Xwedê emrê we dirêj ke. Xwedê hefza we ji bela û qeza bike hêviya min ji Xwedê heye. Xwedê alîkariya we bike. Hemd ji Xweda re îdare ye çok şikir. Hemdê Xweda şikir. Ji me re hinek behsa zaroktî û ciwantiya xwe bike li gund çi hebû çi tine bû. Wala li gund çi hebû pir hişê min jî pir tine ye pir tişt nayên bîra min. Wextê em zar û cana mala bavê min diçûn koçeriyê di riya çemê qulpê de diçûn riya geliyê qulpê ana erebe tê re diçin. Riya yek pêkî û Qemçika dewara digirtin bi zorê tê re derbas dibû. Zemankî wisa bû. Îca xweş bû, rehetî hebû, dil rehetî bû hem ji xwe de. Îca ez hatim mala vana jî em diçûn bêriyê, me gêle dikir, me av tanî kaniya me dûr bû. Me van îşa dikir. Me diçûn paleyê, me nanê pala dibir, me çilo diçinî, zivistanê me Dewle paqij dike, karê me ev bû. Em çend salkî wisa man, îca em ji wê rawin em hatin Farqînê. Em hatin Farqînê, em hatin Farqînê barke me holik çêkir em ketinê. Em neketin xaniya jî. Farqînê we holik çêkir? Me holik erse da me çolika xwe çêkir. Qîzka me jî biçûçik û teze bi ser piya ketibû. Diçû diket. Me holik çêkir, me xanî çêkir, me xaniyê xwe ediland. Em îca payîzê çûn gund, me ji xwe re êzing mêzing kirîn, çinîn em îca hatin. Çend salekî me wisa derbas kir. Diçû ji xwe re etarî dikir, dibir Mûşê, dibir dera tîkî min li ba me bû. Tiyê min jî wiha sivik bû li ba me dima. Me ji xwe re em wisa îdare dikir. Hesabiyê me mezin bûn gihîştin me. Zemankî xerabe hat. Basqînî mala dikirin. Sebiyê me girtin. Ez bi tenê mam. Ê hemd ji Xweda re hat di vir re derket. Wala hişê min pir tune ez nizanim ji vir. Di xweyîkirina zaroka de, di mezinkirina wan de we çawa wan mezin kir? Ê wele me dişandin me digot bira bavê wan digot xelqê zarokê xwe dişand bo yaxê dişand datliya dişand wan îş mîşa bavê wan digot ez sebiyê ez ji xwe re îş dikim ez sebiyê xwe naşînim boyax moyaxa. Digo kurmê wan xera dibe, digo yanî çav din tişt miştê pîs bira baş mezin bibin, bira başî mezin bibin. Ê me şandin camiya ji xwe re dixwendin, dersa Quranê xwendin. Ê hemd ji Xwedê me re, hemd ji Xwedayê me re, hemd ji Xwedayê me re. Dinya xera bû nehiştin bixwînin jî. Wele zarokê me bi zorê Qurana xwe qedandin. Me wiha çêbû. Me wiha mezin, me wiha ana wan mezin kir. Dil rehetî hebû, fena ana dil kul tune bû. Me zarokê me çûn mektebê dihatin dilê rehet me digot vay çûn wê bên. Îca zemanek hat çûn me digot ka wê çawa werin, ka tên nayên, ka çawa dibe, ka çi dibe, ka ew ha ew ha derbas bû çû. Xweşiyê dewra berê hebûn. Li gorî wî zehmetî jî hebûn te dê. Xweşî hebû derd tune bû. Xweşî hebû derd tune bû. Hemd ji Xweda re be. Hemd ji Xweda re. Hemd ji Xweda. Bereketa berê jî bereket hebû. Tunebûn bû lê bereket bû. Tunebûn bû jî xweş bû. Tunebûn jî hebû ji xweşîtiya ana çêtir bû. Ê hemd ji Xweda re be wele me ew hat derbas kir çok şikir. Nixumandina pîreka berê çawa bû? Ê wele. Fîstanê wan dirêj û wextê me em hatin Farqînê hinkî cîranê me xerzî hebû. Cilê me dirêj bû. Cilê me ana jî fena fena ana bû. Îca mêrik ji jina xwe û jina birayê xwe re digot qurbana vê bûkikê bibin digot cilê we jî digot bira qeydê ê wê dirêj bin digot tevî cilê wan cilê me dirêj bû. Me em ji berê de me ji xwe re xwe dixwe nixand. Qîzikê me jî hebûn sê heqî zarokê me qîzên jî hebûn. Xwedê zane me yanî me qeydê îslamê wan mezin kir me libas midasê wan qeydê îslamê me li wan kir. Elhemd ji Xwedarê me re be. Yanî li gorî ku me nizanbû jî zanî berê zanîna berê ana îro dinya derd û kul e jî îro zanîn heye. Îro ku li her derê terî îslam tê gotin meriv her tiştî zane. Berê kesî ji me re nedigot her me zanibû ku heram heram e, malê xelqê heram e û porê pîrekê derê heram e, tazîbûn heram e. Wekî dinê gotin mele berê cana digotin li mêşkin jî. Wekî nê tişkî dinê ji me re nedigotin. Îcar rehma Xwedê li mergê hazir a be lê ve rehmetî xezûrê min jî pir ji helal û heram yanî pir li serê disekinî ji hev nas dikir yanî ji me re digot me jî ji xwe re wî qeydeyê me me bi wî qeydeyê heyata xwe li gorî xwe da tiştê ku me zanibû ya Rebî ji te ve eyan e xilaf ney tiştê ku me zanibû me ji me wisa dikir. Û tiştê ku me nizanibû jî Xweda zane, Xweda şahid e ku me nizanibû. Ê hemd ji Xweda re be, çox şikir, hemdê Xweda şikir. Amîn. Hûn çend salê ne xatî? Wele ez nizam divê di kîmlik de ez 67 im. Îcar ji berê de pişta min fitiqa pişta min hebû te dî ez nexwe yanî nexweş bûm. Ca we ji vî emrî çi fehm kir? Emrê çûyî we çi fehm kir? Ti tiştik fehm nekir. Ez ge me tişkî xêr kiribe me jê fehm kir ê dinê me ti tişkî ji emrê xwe fehm nekir. Yanî tişkî ku me baş kiribe em zanin em gorî Xwedê baş e û gorî tiştê nê me tişkî ji dinyayê fehm nekir. Dinya berredayî. Dinya fanî dinya. Xwedê ji we razî be, Xwedê xêra we mezin bike inşallah. Silavê min jî hinkî hene ji xerîba re. Xweda yardimciyê wan be jî. Amîn ê temama ve. Ji xurbetiya re, ji xerîba re. Xwedê yardimçiyê temama ve. Xwedê yardima xwe ji wan re bişîne. Xwedê efiya xêrê ji cemîî bisilmanan re hemiya re bişîne. Ê kilîtê hefs û zîndana li her kesî veke. Xwedê bê rehmê. Xwedê alîkariya bisilmanan bike. Ya Rebî tu bi hurmeta navê xwe hebîbê xwe kî. Tu bisilmana alîkariya wan bikî, tu wan bi ser piştê li erdê nexînî ya Rebbil Alemîn hîviya me ji te ew e. Emanetî Xwedê bin û Xwedê îşê we li hev bîne. Xwedê û pêxember ji we razî be. We vê Televizyonê ji derxist em cana ji xwe re lê dinihêrin parîkî bîna me de. Var. Belê temaşevanên hêja înşallah em ê sohbeta xwe bi Xalê Hecî re dewam bikin. Xalê Fadil, xalo hûn kê der mabûn? Çûn eskeriyê û hinek behsa eskeriyê kir. Eskeriyê 62 de zatim malê. Belê. 62 de zatim malê. Li wê derê ez Pênc sala jî li gund dîsa mam. Piştî eskeriyê. Ez li gund mam. Tevî ji ewil da jî me co dikir û rezê me ewil tune bû. Di pay de ku ez 12 13 salî bûm me dest pê kir me rez mez danî. Rezê me jî di pay de çêbû, gihîştin. Baz hebû, dewar hebû, bi wî newayî me xweyî dikir. Em û mala xalê min tenê bûn di gund de. Wê yanî di wî mezrayî de. Di gund de na di mezrayî de. Wî neway me ew kir wisa duşinmî ji bo min da berhev min got wela ew ka gundan li xweşê min neçû. Yê çima gunda wê çaxê li xweşê min neçû ew ka gunda. Min dî li cî min ya hema beradayî ev dikuştin. Gundiya bi xwe xwe zanî. Hev dixistin hev dikuştin filan vêwan. Hema elaqê wisa li xweşê min nediçû. Min rabû min lê xist 67 yê de ez hatim Farqîn. Hat Farqîn û li wê derê me ji xwe re. Ket me ersekî min kirî û 1900. 1900 800 metre hebû. 800 metre bû belkî zêde bû ji heta. Wê der me ket pîş vir me şora odekî dirêj çêkir me kir du oda. Sala ewil. Wî neweyê jî em salê ewil min diçû ji gund min êzing tanî bi kamyona. Salê min kamyon kî nizam di do belkî min tanî. Werhasil di sê sala li pey em wisa êzing cana tanî sora pê îdara xwe dikir. Başka îş mîş jî ku hevê ez sora diçûnê kê. Dime şeş heft kamyon êzing min anî di wî çend salê de. Wî neweyê me îdare dikir. Peyda Yetmiş dortê de em çûn Mûşê. Birayê me wî hatin gotin em titûnê deynî. Em çûn me titûn danî. Yanî ji ji virê heta Mûşê ji bo danîna titûnê hûn çûn. Em ji gund çûn. Em çûn sê sala gêrî zivirîn dîsa çûn gund ji Silîvana. Belê. Sê sala dîsa li gund ma. Piştî wî îcar birayê wan jî gotin em herin titûnê deynî li Mûşê. Em çûn me titûn danî titûn jî beradayî çêbû. Berada yanî Ema bê mesrefê me belkî ji xwe dernexist jî. Mesrefê heqê rê û heqê xwarinê filan bêvan belkî dernexist. Û malîtî neçûne wisa? Ema wisa ne malîtî em ne çama bi serê xwe û cî li wînê ku em tê de razê nexwest me birû zêde tişkî me ne. Çolê diman? Na na li mala di gundan diman. Di gunda mal dan we? Di gunda gundê xelqê bû tevî erd ji erdê wan bû. Di gunda mal hebû ew hebû em tê de radizan. Hebûn carna ku diçûn weka cenaniyê diçûn li erd Erê eynî wisa. Na em neçûn ser erd. Em di gunda bû. Wî newayî ca min ku titûna me jî min dî baş dernayê ez hatim Diyarbekir min eşya meşa dikirî. Min tanî min li wê derê li wî gundî li wan gundê dorê bere bere min çû min çend cara wî newayî anî. Ji min re hinek pere tê de ma. Tê de ma yetmîş dor dibû. Ji yetmîş dor tê vir de îndî min başlemîşî ji xwe re eşya min dibir difirot û filan dikir. Dibir gund ewil dibir gundê Qulpê peyda min dev ji gundê Qulpê jî berda yalnız diçûm Mûşê. Weka etarokî. Erê helê ser ser milê min torbê min li ser milê min. Belê ser milê. Ser milê min bû. Ez çûm cana salê ewilî çûm Qulanloxê, Milazgirtê, Patinosê, heya Ercîşê jî ez çûm carekî. Ê tu van rêya piyatî diçûyî? Na, ereba diçû. Ereba diçû. Ereba. Hay çûm çûm Vartoyê jî Tetwanê. Belê. Yani salê ewil ez sa diçûm wan qeza jî. Ez çûm qeza jî. Peyda gundê Çewra Mûşê, gundê Dora Mûşê gundê wî pir bû. Gundê diçûm gunda. Car hebû ez bi şeva li gunda li yek gunda dima. Şeva. Car jî hebû li hinkî gunda nedima. Wî neway. Dime dewam dewam dewam. Çi hebû di Tûrkê te de di torbê te de? Torbê min de gore hebû û malê mîtroyê hebû. Yanê tişt miştê wisa hebû. Taw derzî bû. Na taw derzî tune bû. Wisa hûrkê wisa ew tune bû. Malê mîtroyê bû, gore more bû û ew kê serê jina bû, laçikê serê li jina bû. Yani tiştê wisa ew bû. Wî nebay. Pot motê zarok marok abûn yani wan tişmiştê wî nebay min difirot. Him jî min li şehir da difirot. Mûşê zikê zikê şehir da. Yani salê ewilî pirrê wî di zikê şehir da min firot. Pirrê wî min di zikê şehir da min difirot. Zikê şer ji gunda heta çêtir bû jî. Di pey de ku tişt mij derketin hikûmetê miletê midale kir. Sedema camiya û filan û bêvana sixintî dan ser însanê ku li mêj dikir. Sixintî didan ser wan însana û însan diket Çavê hinkî miletê û hikûmatê sax wî ne way ew milet ew hin însan di çavê hinkî miletê de û çavê hikûmatê de dibû mîna ew dibû mîna canawira çavan da wî ne way ew bû. Salê 85 û indî notî wan derene ne wisa? Na 75 da min başleş 75. Elê 74 da em çûn Titûnê ji wî pê vahîndî başlemî jî kir. Ev salê ku salê paşî salê paşî salê paşî deme 30 sal zêde min dewam kir. Belê. Ew kêwan zulmê wan dorê beriya 90ê êdî nexweşî çêdibû. 85 û Duane ew kada ku Kenan Evren hema înqilab kir. Hema îndî nexweşî çêbû. Hema îndî nexweşî çêbû, îndî li însana heqaret û zulm dihat kirin hema ber newayî ku Kenan Evren ku wî newayî kir hema li miletê ku axlemê wî bi Sulman biya binêrin bidîna ku bi Sulman in li wan însana heqaret û zulm dihat kirin. Tê bîra we înqilaba Kenan Evren? Erê xwedê ji te el Mûşê bûm înqilab kir. Li Mûşê bûm, li mala xezûrê xwe bûm. Serê şeveqê em şiyar bûn û parlo lê dixe dibê sokak çıkmak yasaktır. Dibê sokak yasaktır denmeyin kes. Neyse bir dawê da pirsîn gotin wala eskerî înqilab kiriye. Eskerî înqilab kiriye. Wî newayî û zulm û zor daha zêde bû. Daha zêde bû. Kuştin zêde bû, nebaşî zêde bû, ehlaqsizî zêde bû. Werhasil ji xwe vê gotina başiyê dikir, daha zulm li ser zulmê hat serê vî miletî, zulm li ser zulmê. Zarok di peyda me dişand camiyê filan me digot ji xwe re herin bixwînin hînê Quranê bin hînî kîtaba Xweda bibin. Dewletê êdî hicûmî ser malê me dikirin, hicûmî ser me dikir, me digirt, me dikir hepsê zaroka girt. Ez çûm Mûşê ji xwe me çiya berî çî Mûşê rok di camiyê de gundike yelkêreka Mûşê vaye Qarnîkê digotin. Ez çûm wê derê roja îniyê ye. Di camiyê de me li mêj kir ku ez çûm gund Min seh kir ku polês hatine gund. Eynî wê rû dimê li pey min hatine min taqîb kirine. Ez çûm gund yekê extiyar ji min re gole got polês li te pirsiya îro. Li dû te ne? Ku polês got bira li gund got hatine got li te pirsîne. Neyse em çûn camiyê ji xwe re me li mêj kir hê di camiyê de me milet derket dî qerebalix li derva çêbû. Qerebalix çêbû. Piştî wî melê camiyê min dî hat hundir gazî dikir tevî zû de mele min eşya meşa ku dibir wê derê min mele jî dikirî û gundiyê wî jî dikirî mêrika bûgê neway got wele got polîs gazî te dikin. Ez neyse hat eşyayê min jî min re ye. Ez hatim got siwar bibe eşyayê min jî avêtim erebê. Li wê derê mala diheb qîskê me li Mûşê bû. Wala hema hicûm kirin. Gotin em herin mala qîza te. Em çûn mala qîz eva biçûk ketin mala wan arame kirin serî binî kirin. Tev li nava hev qelavtin. Çûn ku herin mala eva dij eva di saet dike xwe ji malê dide alî. Em çûn ber derî derî girtiye. Îca mêranîn anîn Çemê Mûrado heye. Çemê Mûrado heye polêsa min kirî ereba xwe û Berê xwe dane alî çem û o diçin. Şehir derket. Erê erê şehir pir derketine min birin. Pir bin min dî têlsiza wan da min dî deng hat min gogêrî weyîn. Wila gêrî anîn û ew kê min çêkirin û berê min dan hepsê. Birin avêtin hepsê. Hîndî zivistanê çar meh û deh ro heştê ro li Mûşê ma. Piştî min anîn viranê Diyarbekir. 50 û 50 50 û çend rojî li vira li Diyarbekir ma derxistin mehkemê min berda. Min berda. Vî neway yani heqaret zulm zulm li vî miletê hat hat kir. Mesela ana jî dewlet jî dibê milet jî dibê. Dibên Tirkiye %99 Müslüman e. Kurolaw ku %99 Müslüman e ev zulm çiye li me tê kirin? Çima ev vî mileta evqa tê kuştin? Çima vî mileta evqa mala vî miletê xera dibe? Malê wî tê şewitandin, malê wan xera dibe, milet muhacir bûye, miletê viranê nîvî wî îro reviya Ewropa ye, di batiyê de ye, li her derê dinyayê reviyane qelibîne. Viya ji ber çi ye? Ji ber zulm. Ji ber zulmê û heqsiziyê, edaletsiziyê ye viya. Ku zulm nebe meriv Tirka gundê xwe filanê xwe bêvanê xwe dike ewil hê ku ez nehatibûm min got di 67 de hatime Silîvana. Hê ku ez nehatibûm kêm meriv kî ew jî ku biçe alî Stenbolê wan kêm meriv kî misaid kir ku çiye wan dira xebat mebatê ha tişt tune bû. Tişt tune bû. Ku Kenan Evren ku esas Gursel ku Menderes anîn xwarê îndî başlamiş kir. Başlamiş kir wala Kenan Evren şidan. İkinci inkılap kir. Wala îndî em tev dibînin. Îro em tev dibînin. Vê zulma hanê, vê zora hanê li vî miletî, vî miletî perîşan kirine. Milet tenê keye dewlet jî lê nanê re ji birçîna, ji feqîrî, ji hêsîrî di navê de dimire û perîşan dibe tune êvarê şîva xwe doğru dirust bîne. Mayê hayê kesî ji kesikî tune hevdu nas nakin, kes nizane ew evê birçiyê feqîrê hêsîr di navê de yox dibe diçe. Ku berê bûna Cînarê we feqîr bûna. Xwedê ji te razî bû. Berê ya rehim hebû Xwedê ji te razî. Wala berê çaxê ku karê yekî, xaniyê yekî, erdê yekî, palaya yekî neçinî bima. Wala navê Xwedê em diçûn alî wan bi çend rojan me wî îşê wan dikir, temam dikir, diqedan û em dihatin malê. Wala mala wala xalê min bêder bi şev ew dikir, bi şeve diçû malê xalê xwe. Min bêder safî dikir me hiltanî. Ja gava ku ew dikir xalê min ku genim dipîva ji bêderê eva ewilî çapa ewil ji xeynî zekatê. Derdixist go ev ya gotika Xocê Xizir e. Ev ya gotika Xocê Xizir e. Bi vî ne bi vî ne wa yo qart berê rehem hebû Xwedê ji te razî bû. Yek feqîr keta lê dinêrin, nexweş keta lê dinêrin, bêkeş keta lê dinêrin, dilê wan hev dû Tişavûtî û dê dêşiyan ji wê çaxê te wê eya qavî jî tune bû. Wextekî lastik jî tune bû em dikin pê. Vê pasçê lastik derketin wê televîzyonê wan dera ku derketin. Îndî miletê ji xwe re lastik mastik bi beriya wî çarox çermê dewara ku tanîn şer jê dikirin tanîn ji xwe re dikirin çarox dikirin pê. Wî neway ew dikirin. Û wala bûyî neway ji xwe re demek ji yetmîş dor tê heta îkî bîn dor tê welatê Mûşê ji xwe re li wan dera min eşya difirot. Îca vê paşê hindî bû bû bi qeydê embargo hatû ser min jî. Erê Xwedê zane. Yanî însanê naskirî Însanê naskirî ku ji min eşya distend 5% wî jî nema dê qey. Ê naskirî ha. Tevî ê ne naskirî bîya. Hema hinkî hebû ê ne naskirî hûn tevî alişvêrişî ku ji min kiribûn min nas dikirin. Dîsa ewan meriva ê ji alî Bulanlixê wan dera, ji alî Motika wan dera, ji alî wan deşta Mûşê wan alî maliya. Dîsa ku di şehrê de bûn wan ji min distend. Ev ê naskirî, ev ê alî me ewa birîn ha 5% jî nema dê qey. Wala vê paşiyê xwe de dizanî cara ku ez çûm û şêm eşya difiro zarok jî ez çûn eskerî ev tenê bû. Ez çûm di cara sefera min de 70 milyon belkî 80 milyon ku havîn ya 100 120 misa tamîn dike yani kêm carkî ku 150 sefera min ji min re diman nedima. Vê paşê ewil normal ewil normal îdare dibû. Wala wî newayî me dewam kir. Belê îca zarû zarûyê te li dor te ne nêzî te ne ya hûn ji hev dûr in? Yek ji me dûr e Xwedê yardimciyê wan û û bi tûnê bisulmana be. Ya Rabbî dilê min pir li ser li ser bi tûnê bisulmana dêşê. Ne bisulmanê ku di Tirkiye bi tenê de ye. Ya Rabbî tu şahidî. Bi tûn bisulmanê îro ku di rûyê dinyayê de yê lê heqaret û zulm û û nebaşî û kotîtî ku li wan dibe dilê min li ser temama dêşê ya Rabbî tu bi qedrê mezna ya navê xwe kî tu vê zulm û zorê ji ser bisulmana tu zû rakî tu dikarî quweta te heye. Quweta te heye ya Rabbî. Tu zanînê Tu zanînê nîşî me û vî miletê me sax dî alema îslamê sax dî ya Rabbî tu bi qedrê mezaya navê xwe kî îro miletê me na bisulman e bi xebera. Amerîka, Ewropa, Yahûdiyê Îsraîl xebera vana dike. Ji bo ji bo çend quruş belkî pere jî didin wan jî nadin wan jî ha belkî nadin wan jî. Destê xwe serê wan. Belkî nadin wan jî. Mesela halê Sedam çanî serê Sedam tu peyda li Sedam çi kirin? Huznî Mubarek eynî wisa. Mesela îro viya Beşer Esed e eva ye nêzî du sala ye 21 meheke li Sûriya li vî miletî law law zalim bes e te vî miletî kuşt. Bes e tiyê ku arî tiyê sibê bimrî bimrî di nê zeman de tiyê bimrî wê Xuda ceza bide te ji ber Xwedê xelas nabî. Bes e van serok û qirala Li alema Îslamê li me misilmana heqaret û zulm dikin. Wellahî dilê merva dêşe hingî. Wellahî neyartî, kafir û xaîn û minafiqa îş bî liqçiya kirine nava bi tûna miletê me ne miletê bi Tirkiyê bi tenê. Yanê alema Îslam misilman li ku derê hebe li wê derê îro li serê wî hurmîne û gurmîne û Amerîka însansiz û çaxê xwe dişîne û divê gurm û lê dixe. Gurm lê lê dixe divê El Qaîda ye. Wey law Xweda riyê te kafirê reş ke îlahe. Xweda riyê te reş ke law. Û Xweda wê ji wan re nehêle jî înşallah. Înşallah. Dewam ki nam. Sê çar deqê jî xeber bidin xwe. Zarûyê xwe we çawa mezin kir? Wela zarû hê hê piçûk bûn jî. Min wan şand camiyê min got ji xwe re bira bixwînin. Min nedişt herin qawada bixebitin. Ya ba boyaxçiya ya li wiranê ya li wiranê xwe da tu zanî. Min nedişt min got li wan dera wê elaqê wan pîs be wê bike min elaqê ne baş wiran bê wan. Min got ji xwe re bixebitin û dixebit herin newkê estağfurullah. Min got herin camiyê ji xwe re Qur'ana xwe bixweynin û herin oqulê û ji xwe re datin mala xwe. Yanî min viya dabû ber wan. Ev viya dabû ber wan. Wala dewletê jî Ji bo Quranê, ji bo camiyê ku çûn Quranê û camiyê hicûm, hicûmî Bisilmana tiştkê Bisilmana kir. Îro Bisilman ev perîşaniya ku anîne serê Bisilmana ji ber çi? Ji ber Qurana Kerîm e. Tu sûcekî van Bisilmana tune. Bira qet tu kesik nebêje. Sûcê wan ew e ku Qurana Xuda xwendine a sûcê wan ew e. Awe ji wî pê ve tişkî ditine. Wala zulm e, zulumat e. Hikûmatê berê jî wala li vî miletî zulm kirine. Wala evana jî dilê xwe rehet dikin li vî miletî de zulmê lê dikin. Dilê xwe rehet dikin. Gava tişkî dibe li Enqerê her sê çar partî diçin ba hev divê qey birayê hebin. Divê qey birayê hebin tev ji dê û bavekî ne. Gava di pişt didin hev Li serê vî miletî bûne neyar. Her yek hinkî vî miletî girî binê qoltixê xwe û wan dixapînin û wan dikin teror û wan dikin filan esker jî dikujin wan terora jî dikujin filana jî dikujin bêvin law eyb û şerm kir riyê xwe û bavê xwe law vê zulma xwe bitirkînin. Ev ya çi ye ew hatiye? Yani dilê wan a kes fehm nake ji wan hereket û pîlanê wan. Tev hereket û pîlanê şeytanî ne. Tevereket û pîlanê şeytanî ne li vî miletê me ew ha dikin. Yani ber vî miletê me dikevin. Na wala î dîsa ev ê ku ber dikeve ê ku li mêj dike ev ê ku rojî digire ev ê ku ji Xuda ditirse. Dîsa ev ê ku ber vî miletê Kurd û Tirk û Laz û Ereba ku dikeve dîsa ev miletê li mêjkar e. Ev miletê ku ji Xuda ditirse ev e. Wala hîn ev ê dinê Ev ê kemalîzmê jî berê nakeve, terorîst jî berê nakeve, komûnîst jî berê nakevin, ti jî dixwazin vî vî mileta tev yok bibe. Ev komûnîst û kemalîst tev jî dixwazin. Qey qey em fehm nakin 87 sal e ku li vî miletê me çi tê serê miletê me, çi anîne û çi çawa dikin ji Şêx Seîd Efendî dest pê kirine heyanî îro em dinêrin. Çiqa şêx û alim û ewkê me wê çaxê kuştin heqsiz Edaletsiz kuştin û qetil kirin û filan kirin hala li ser wî temeliyê hê ew temel de kişi nebiye. Qe nebên di meclisa xwe de rûnenê nevê filan bêvan ku em ewa dikin. Ew temelê kemo danî ew temelê di cî de ye. Di cî de ye. Heqaret dikin miletê me. Belê. Xwedê ji we razî be. Ez vê ji we pirsim vî emrê çûyî we çi fehm kir? Heyran me me çi fehm kir? Me fehm kirina ku me fehm kir ku merûl alî dînê Xwedê diçe zulm û zor û heqaret li vî miletê bisulman dibe. Em viyan eviyan baş min fehm kiriye. Poşmanî heye di vê rêyê de? Na wellay serê min deh cara jî jêkin û dîsa bidin serê dîsa ji ji riya Quranê poşman nabim. Wellay ya Rabbî tu şahid bî. Ya Rabbî tu şahid bî ez birçî jî bimînim, ez tî jî bimînim, ez bêab jî bimînim, ez tazî jî bimînim. Dîsa ji riya Quranê ya Rabbî tu me sist nekî, gewşek nekî me û tunê bi sulmana. Ê ku sist bibe, gewşek bibe ew meriv mala xwe xera dike. Wallahi mala xwe xera dike. Min erebî nexwendiye jî bira bên bira bên li Qur'ana Kerîm, Qur'ana ku Xweda ji pêxember re şandiye bira bên li wê Qur'anê binêr. Ka ji me teva re çi dibê? Ji me teva re çi dibê? Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we jî. Xwedê xêra we qebûl bike. Xweda ji we razî be. Ser çava re hûn hatin. Na Xwedê na Xwedê ji we re qisûr e ya Xwedê ji we razî be. Xweda yardimciyê evan evê ku muhacir in, van evê ku di bêkeştî binê emrê kafir û xaîn û zalima dane li tûnê dinyayê ya Rebî tu li tûnê bisilmana tu bêyî rehmê. Tu li tûnê bisilmana ya Rebî tu zû bêyî rehmê ya Rebî. Ya Rebî di derê ronkayiyê tu tu vekî ya Rebî. Daîma dua bikin ji Müslümanan. Ê wela gerem dua bikin. Wela gerem dua bikin, gerem bêşin. Wallahi çaxê em neyêşin, wela navê Xuda ye em bizanin demek ku di îmana me de nuqsanîkî di îmana me de heye. Nuqsanîkî demek em bizanin ku di me de heye. Gerem bêşin. Gerem şev jî ji bîra me nere û bi roj gere ji bîra me nere. Dijwara zî. Belê temaşevanên ezîz me bi xalê Fadil ra xalê xwe ra me sohbetek xweş derbas kir. A rastî tiştê ku bêje hê pir hene em zanin ku hê Tirkiye wî tije di huzûra berê ku îro nemaye li serê pir berê dikeve xalê Fadil û îro nexweşîn û û em bêjin ev mirin û ev zulmê ku tên kirin Tev ji dûrketina ji Îslamê ye me van xeberdana jê fehm kir. Xweda me teva bigîne wan rojê berê, wan huzûr û xweşiyê berê. Emanetî Xweda bin înşallah di bernameyeke din de me dîsa bi hev dû re bin.